Navê min Nûrê ye. Bel. Navê diya min Qumirî ye. Navê bavê min Salih e. Emrê min 83 salî tî heye. Eh. Tî hatî dinyayê? Nîga hatî dinyayê. Belê. Gundê te? Libê. Gundê hewa? Gundê me Novyon bî. Novyon. Bobê min Şirnexî bî, diya min Novyonî bî. Dewrê me de qurbûn, heyata me de em bêyîbûn bî, em çûyî zûzana parê, me dotonî wa mêga wa çîmana de pas hebî, me pas dûta wî dewrî me kûn li veda, kûnê çastûnî me veda me miliş zalama re vergirt, êkê ji xwe re vedigirt. Heyata me dinyayê welî bî. Di heyva em nûyê di heyva sî em totî gund. Em totî heta fêkî û milk û dest çêdibîn em totî gund. Belê hem zûzana bî hem gund bî. Gund ji milk gel zehf bî. Di dehl me hebîn heyekê serê ew bî. Gund kenî li vî milê xênî de bê li vî milê xênî de bî. Zevî çandin maşallah ji Xwedê re nimeta Xwedê bî. Eh, Çi diçandin? Me ewrê xalî bû. Çi diçandin? Libê. Çi diçandin? Çandin. Kuncî çandin. Gindu û zebeş çandin. Zeviya dî de xiyar û bocol û tişt çandin. Ez bîjim birayê xwe tehl vê co hingî tu bijî teamê Xwedê dayî nêv de bî. Di dehl bî. Ew ji welê hebî. Û kibletê me jî tune bî. Kibletê me ji me her sê kurî bî sê keçî bî. Eh, yê dî emrê Xwedê kê bî. Eh, me caz bî ji xwe wala me dewrana xwe alî borand. Em hatîn, eh, dinya em hatî dihê 20 sala em wane dihê de. Seydal Cizîrê bî. Eh, Seydal, Seydal Cizîrê bî. Dihê we çi îş dikir? Ti tişt nanoke birayê min. Xwedê şex le betal bem hemî betal bî welde bî. Me tişt xwe nokiro. Wellahî hemû me yê xorino xwe çêkir bixoro me ti tişt nokir. Welî Rebbil Alemîn spehîd qedando. Tişt xwe me nokir birayê min. Na welleh. Maaşê me jî tune bî. Welî Xwedê Tealê banî spehîd qedando. Eh. Seydo hingil Cizîrê bî. Seydo Mele Zekî rehmetî. Belê. Belê Seydoyê Mele Zekî ez bîjê birayê xwe em şêvêt razoyî paşî me dixwe em rabî me nivêjê xwe xwe kir û melga me razî. Ew winda dibî. Ew 10 salî tê hebiyan tê tune bî. Winda dibî şêvgê îmamê gund xwarziyê me bîn. Gu xolo gu çe gu xolo nehêle Mehmet Zekî bê mizgeftê zivistan e, hewzo li nêva bi mizgeftê de heyî yê kevitî de. Hûn reşkê jê re çêbe sopêl berdigê û hewz li nêva mole nehêle êdî bê mizgeftê e. Û Xwedê ev pîn û heso to to. Mewalî Qur'ana xwe xit bû coyîkê bî hingê. Xit bû coyîkê bî mewlîd xwendibî. Qîdayê malê xwendibî bî bihar, got baba got çi got Xwedayê çi feqatî. Got tê çi ney tu kiçikî kurê min. Min got got Xwedayê ez ê biçim. Dergê ji ber re bibîne got wila ez êken de dibînim. Ew malxalê me li wê dê ne yê gelek qedê te girin. Rabî çû wê dê. Çû wê dê sal wext ma wê dê. Hat. Êkend ba kê xwend? Êkend. Xwedê navê melayê bîra min çû ye. Navê nayê bîra min. Hat Rabî Şwêdê hat salayê temam bî hat û dîsa got ez ê biçim. Me gotê çû kî got ê çe hût. Ni Mela Abdulê Mela Hesen. Ew Rabî çû re û dîsa salayê temam bî Şwêdê hat. Got hat babo got çi got ez ê biçim Şirnex Mela Mihemed wê deyê çirax bixwîne. Got bila babo. Robî hat her ji du sala ma Şirnex. Du sala ma Şirnex wê dê ji Robî got Xwedê û bolê min heye navî Mela Mislim me dibêje em ê çi Gêrgî Mela Hesenê Gêrgî yê wê dê em ê çi re xwî. Robî lî dir çûn Gêrgî re Mela Mihemed Mela Hesen çû re xwî û xwî sê sala ma wê dê. Hat Got, hat wê dî. Got baba got çi got. Ez ê çi? Min Mela Abdulê Dêrgulê. Mela Abdulê Dêrgulê çû ez bijî sê sal û çar sal me ber destê wî. Eh, wala piştî hingê hot çû imtihana deya çû. Ew got ez ê ji xwe re Tiştê bixwînin Xweda Teala bonî ke nesîbê wî hot û çû bî îmam. Bî îmamê mizgeftê, îmamê mizgeftê hot xwe. Di neqle çû hecê de qilgê bavê xwe bir û êke ew tenê çû hat rabî bû Xweda ez ê bavê çi bêsîke. Rabî bavê çû bêsîke rabî ma wê dê di sala sê sala mizgeftê wê dê çêke û wî mala Lê 17 pêşon miskê sê sala ma wê dê. Sê sala ma wê dê. Resmî bî yan weşaxê resmî bî? Eh. Yola ne bi bere ma resmî. Heta destê nexweşa imtihanê hat, nî got bê meloya resmî. Lê hingê hemû mizgeftê dê çêkir pêşa mala nimêj kiribû. Heta piştî hingê nû got çû imtihanê çû Enqewe de. Hat heta bî îmam Rabî ew Şexbuhar. Ew Şexbuhar hatin em bîjî gunde vê de ha geve vê dê rûz kûlgê ve şêv razan ev binofiqê dî hatin dûro kûlgê girtin. Rabî êk çû got muxtarê we xwe hewalê Şexbuhar û Şexzekê ve xwedê dûro kûlgê girtin. Got gotin em carê dî jî çûbî dûra kûlga wî û pîreka wî tenê mol de bî. Ew ne mol dibî. Nexwe me carê dî jî dûra kûlga wî girtiye. Axirî me muxtarê gund got ez vê qebîl nakim. Ez û ogî berde xênî zaroka heve şewitîne. Hûn tişkê bîjî. Bela jî vekê bî çû. Bî sibeh şexbo gotin ji wela hal hewale ev e. Şexbo he got li me li zekî got çi got tu robe ser xwe here sipî tu nemînî bêşîke û tu tiştê xwe bînî bê cizîrê. Ew çû sipî bêşîke tiştê xwe bor kirin çû cizîrê. Şexbiha gotin kurê Seyid Qedîr. Ew çû Cizîrê û li wê dê rûnişt û bî îmam û dîsa mizgeftê çêkir û mala me hedinî temam nekirî xusûmîsiyê wî palû da palû danibî ser û çû mizgefta xwe ve. Gotine veke wila me mizgeftê ki axira dewar ba me îlî îra nimêj kir. Axê hir dedonê dere dedonê ti rehetî nedonê. Ti rehetî nedonê Rabî bela xwe jî venekire. Belî hat kaxezê wê û bird mal de wê ji dir xwe de û newz bî. Û bird mal de destê xwe û bird kaxezê got ne min hoş hewa ne hoş be. Ne hûn yardimê bidin min ne ez bide hewa. Ewla qet bi hewa venînim. Belê xweş min vek. Destê xwe li bedenê da û bid mal de guherî te kuje. Ew hat mal de gotin avêtin xaniyê wî. Avêtin xaniyê wî xanî kir me kungê seradê sipî Diyarbekê hatin birin. Hatin birin çû Diyarbekê nehdeh roja ma wê dê goriya mizgeftê ji me ber te girtiye tu neçî. Neçî mizgeftê jî. Wala ma welî, ma welî he, ma welî neçû miajê ji xwe ji nan û hingirê kê pî got min navê min miajê navê. Min navê. Kê neke rojê got xwedî bi jiş tersana wê gê. Robe feqî wî Usman wî got robe xwe demî çi. Got Seydo xwedî zikê bo xîle ye. Xwedê em biçin yê dûra me bigirin. Got xwe demê la îlahe îllallah xwedî pêvkê xwe biçin. Tiştî pî xwedê ne. Pêşiya hingê mizgeftê vegotiye, nimêj kiriye roja înê xutbe xwendiye, got ehlê cemaetê got libê, got hemî ez ê dua dike hemî xwe bîjin amîn. Hingê got Seydo welahî xêr be mîjin min got la şikir xêr e. Got bîjin Xwedê bike vê înê Seydo pêşiya me nimêj kir şêwdî înegirî şehîd bibe. Walî got hemî got hema te behsa me kiriye Seydo got ne heqê me li hewa heqê me. Heta muminê Xwedê bidê. Wan muhafize dikin. Dema şehîd bî ji xwe re bi xwediyê di welî got o wala feqê xwe wanî kirin tîde û çûn. Di feqe û şifêlî çû heta çûn î mibtelixiyê wî miftî nimêja wî bo jî kirin û gotin texsê wî bi wî got nexweşiyê me vê demê wî qesir bî. Got zî got werin lê dinya nexweş e. Robî Birin vek texsê wî jî got nehat. Her sê her du feqîr jî bî şifêr jî çû. Şifêr jî bo nehat. Robî got hemû texsê giyo Cizîrê bigine min çû. Texsê giyo Cizîrê girtin hatin bijin mehela Şaxiya. Hadê mehelê derî vebî bombargo bû texsê. Baba min taksî re bû de teq. Hat dayê ji wî fekî şejî derketin. Ya bijinê kes xwe avêt pêşa taksê û gotinê xala roba te gunhê xwe kîste me de roba. Ew ê vêre şerekûf avêt taksê lingê taksê firon. Fekî pêş şeş derketin. Û her du feqîr xwe derkevin, ne şewere û ne ji me re hatine, derkevin her wekî dê bavê xwe ji me re hatine. Bavê xwe kerem ke dilê xwe ew nikin. Ji me re hatine, kerem ke. Wan ez texsiyê de berdan Seyda. Seyda şehîd bû. Ew ê ji wela biroyê me. Xwedê, Xwedê keçika wê gelek temîz û paqij bî. Xwedê rojgê negot min kofê ro bide min. Xwedê rojgê negot ya dê goro min rê bibî heko goro min bişû. No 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 hîç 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 hîç. Ha welî min bî, welî camê bî, welî seheh bî. Li Xwedê Zoriba re cilê wî nexwe bî. Xwedê misilmana re wey hemîş bî li ser dikanê bî. Ah nê wala ew seyda ew bî. Heyata wî min holê dîtiye birayê min. Ah Înca wala Elhamdulillah. Çend zarokî we hebî? Libê. Çend zarokî we hebî? Zarokê wî. Yên we. Yên me. Belê. Yên me bilî Seydo Sisik ki çi mirin? Seydo jî şehîd bî. Hebe çor. Wala persê gehew sê keçi sax. Eh Xwedê ji te re. Serserê min. Navê Şêx Ebdulqudîs bî. Xwedê gel gelek maşallah ji Xwedê re wer bike însanê gundiyê me bi kî rehbe ketî gozin dij vî şêxî nekî. No welî melhem bî, welî zirowî xweş bî, dinyayê de hûlî te çi bigota qet'îyen ne hiltanî ne serrî bû. Welî melhem bî, welî baş bî, gelek camêr bî. Eh. Ewî ji me de kerî gi pez li vi hebî xweyî dikirin. Dema em hatî dihê me pezê xwe da xelkê. Me da xelkê me got bixwin nîvî bidin me. Êdî gîskî xweyî nekir. Hîç dihê heywanê ji xwedê xweyî nekir. Eh, wela cano li wê dê wê dê ji dîsa li da xelkê nîvî dût nîvî da me. Eh, welî çêdikir ti co xweyî nokir şixul nokiro. Eh. Bel. Memlûata wî gelek xweş bî. Zarokê wî re dinyayê de zarokê helonî donî wî zele gilêkê neda. Eh, keçika neda. Welî memlûata wî baş bî xweş bî. Xwedê jê razî be, Xwedê ji memlûata Mehmet Apo bike Rabbî. Em ji Tirkiyê şirin. Mal mama min şirnexin. Xwedê el newbiyon bî. Xwedê min hoş we tene bî çi bike min hoş we tene bî. Hekî çi bî, ne mezin bî. Heta mezin bî her kitkî dergê ve çû şehra dew hêdî min hoş we ne. Bo bê min û diyo min. Emrê Xwedê kîn hekî çi. Welî noyê bîro me diyo min ew pîşevê min be, pîrî giyo me hebî diyo diyo min bî, noviyonî bî. Ewê ez hote ez ji momê min xolê diyo min hot ez ji momê min dizî bire. Ji pîrgo min got ez bextê Xwedê birê min tu biçî neviyo min bînî û ez çi momê wê nodime. Welî tê bîro min pişkê. Vêca pîrgo min to min dît to hepî vedigêjo. Leh li wayî çine pîrgo xwe. Vêca xolê diyo min rêke Xwedê hatiye ez birme nivî kedorê şi kukûdê wê dê kerebûs onîn elî sowekê lingê min kirin têrgê de wayî şivadê min re gerê do ez birê rex pîrgo min. Pîrgo min Xwedê afû bike Rabbî. Ez Şirnex bî bire. Ha, tu Şirnex birî nivî. Ez Şirnex bire noviya. Xwedê evê pîrgê sê kesê wê emrê Xwedê kê bî ez tenê mû bî. Wellahî li gote xalê min me ew min netu. Weqo qedrê min girt weqo ez ez delolî xweyî kire hurmetê Xwedê afû bike înşellah. Eh vêca eh vêca emrê Xwedê kire eh nigo eh zarokê min ji hebî nigo emrê Xwedê kir Xwedê ji razî. Vêca wellah Waliyê me ji boş bî, xezûrê me hebî, xesiya me hebî, dişê me hebî, jidkê me hebî, maşallah gelê boş bî, Xwedê we efû bike înşallah ji Mehmet Muhammed hemî. Ez welî, min welî dê û bo dîtin birayê min. Ey Xwedê, min piyê dît, min tu dî nedîtin. Welî li gundayê hema here ji xwe re bixwîne, piyonû gêt. Şûşeyekî of nede me venexwe. Hemû tu bixwînî ti tiştî tu ji me re nokî. Welî hurmetê rehmî bî welî bo Xwedê efû kî înşellah. Xwezîl me vaznê gund bî Xwedê jê razî. Wellahî dem û şere çêbûye dere çêbûye pone milat bî. Wey ew bîstem ovê tiştin dikirtin qalabalixê tu fetkî kenê bo gowo de. Kenê bo gowo de êdî pê şûn û tu jê de şer dan olûgê. Wellahî ji gelê bo. Navê çi bî? Mele Mele Ehmed bî. Şêx Ehmed bî bijo çû hingo melotî. Melo jî bî ne? Robî no bî hebû Mele Ehmed. Ne xwe ew jî şêxê no bûn bî. Neviyê Şêx Brahîm bî. Ji Koblê Koblê Novyon mirovê me sê Koblin. Êkê Şêx Ebdirehman e. Êkê Şêx Brahîm e bû pîrê me. Û êkê Mola Şêx Ebdil Mola Şêx Ebdila. Ew dijîn Koblê Şêx Ev sê kobl. Em jî sê bo sê bo bigin. Elî her kê koblê xwe çêkêne û bo kêne. Ew her kes kişte koblê xwe. Naviyan gundikî çawa ne? Boş e. Ne xirab ez gûy. Nû bekçî tî de ne. Nû bekçî tî de ne. Xirab ye. Eh xirab ye. Nû bekçî tî de ne gundê xwe bernedo bekço. Bes yê çar sala esker wê de. Gulîka esker donû ne wê de. Vico bekçî jî mone wê de esker jî be bekçî. Dehlê xwe tiştê xwe hemî çêkêne. Zeviyê xwe hedikin dehlê xwe ew bildin çêdikin. Vico û coxo bihocî Pêxemberê Pêxemberê me heyno çûyî çûyî Uhudê hingê Îmamê Emer Misilman çû Guhagê. Vêca hingê Guhagê muhacir bî çû Guhag heta hat got zarokê tune ma. Hingê bêje ew bêje la bijin ocaxa muhacir ya. Ziroketa Îmamê Emer e bêje piya muhacir bî çû Guhag Hevbê Xwedê. Êca niha bijin ocaxa muhacira besta gund. Ev behsa me şayê xwe. Eh, ziroketa Îmamê Emer me Şêxê Nobcan. Bêje gel kêman ji hate gunde, kêman ji hate gunde gele tehejî bî. Bêje niha xew bî. Em em xwe heq û dehl û der bî. Em be va her du zoroga re bihatî dihê. Ve ji be Wanê ji derve me rabûndin. Em hotî dêvî her Mêrsînê ne, Edenê ne, Silûpyo ne, Cizîrê ne, Şirnexin. Hab to xwe jûyo bê kurşe bi hemî nobiyanî ne lê dî. Eh, o nobiya jî welê hot kurbanê Seyîd. Xwedê me çiro dibiro. Me çiro dibiro şêf em totî me dotinî pûzgo xwe ve alî bilindî kuç Stêr bilindî me do tonî sa va xorno xwe çêdikir tonî şêv ray bî torî bî coro. Xorna se agir çêdikir? Ya xebera te. Ogir pêşo pû me dikiro. Me çiro do tonî kûzgir ci me çî qûlî veldo va xorno xwe tiştê xwe do tonî tî ve. Şiwirpiyê xwe me do tonî tî ve me çiro vê ci do tonî ser û kuçî. Eh mora me hedî bi cayê hat got heq qudyo me dewlemend e seydo. Heq dewlemend e. Got fekê pûzgowê, fekê tiştên wê. Heqo diyo min dewlemend e ya dê Xwedê hezê sala dê çeltê bêyîş da stênê tu noşî bêyê. Ewelê got. Xwedê Xwedê tu noşî bê şixulê no kî tu nomînî wê dê. Vêca cargê zala min Cizîrê hat em jû zano bî. Got han min dî doj derî ve Hûnê hûn pişto kenyê. Wî kenyo tevşe. Vê dê bî me dî ho doj dî ve got eva malo Şah Abdulqudîs. Min got belê. Min got wela ji ne Seydo tê, Cizîrê tê. Min got xêr û selamet bê li ser çevê min. Min dî got got can got gotiye here ne diya me hûnê li wê dê sava cemidî firavînê bila bide te bixwe û wila ço xwe vexwe û ji oxira xwe xêr. Got ele ber derê qursê bî. Û dest li da zor û got. Got min got lê min gûyê wê diya û diya to nî. E got oxî derke heta çû desta min nas kir. Min nas kir got tê çi çi got min got lay çi ke pê çi zûzana. Got wela kûne bo bi min ê pişt kenî. Ama her arî ava cemî ben ve tê vexwe robînê wê dê bixwe her. Wela heş min seyda tê. Wela rabî min robînê çekir dagê û camê rêya xwe girt çû çû kepirê. Eh. Mm. Parê. Parê. Tehno bin. Çoyê pehne, bolûkê. Ez bijî te deverê. Welê hemî ew ço novê ho ew bûn. Koşo parê. Pero jûyî dûla sa ew jî pero jûyî ew jî zûzanê bî. Vêca ele hildan koçero. No şûnê lê ew dû bî. Ele dan koçero. Eh hûnê pero jûyî. Çemê Zînî bî, Ofirê bî, Kenyo Spîndor bî, Kenyo Pûngînê bî. Ev hemî zûzanê me bî. Ez Dergê diyo min kurikê ewlişkê moran pê ve do min. Û keçikê ez hebî ê kom hebî. Ez û xwega xwe tenê mane. Ew hîç min keçê tenha wan Êraqê ez vêdê me îsal hatibî vêdê rexme. Eh em her du tenê man. Kurgê ewil fêmi bî mezin bî mala pî vedo. Eh. Zarokên te yê di tu jê razî yî. Libê. Tu ji zarokên xwe razî yî. Bigo tu ji zarokan razî yî. Razî? Tu ji zarokên xwe razî yî. Ey wallah. Baş Ey e. wallah gel gel boş in. Xwedê Xwedê efû bikin û ji cemê me te Muhammed hemî. Xwedê hop îdî qedê me bigih ev gozingê bike ne boş. Eh elhamdülillah şükür. Eve de heyvet ez û kurgê min nê vê texsî. Em şûne Edenê heyvo me se heyvî me hemû biye temam bî em li gotî. Erê Xwedê. Xwedê em çû Edenê weke tuxtur hemû ez negirê mayne nekirin resmê filmê min negirtin û ti çore nedîtin. Heta kurgê me gola me se çitkê dîtiye. İnternet. Eh gume dîtiye Xwedê ew ê moy ele çira. Rabî ez bire dema em muayene kire got willa ketiye pişta potkovê xûn rijatî de ew xûn bûye gûşt. Got ew hûlî damarê serê hemî hûlî ber birîne. Gûşt ketiye pêşê de. Êdî damar naqelifin loşê wê heve taziye me hû bûye. Bes sê sal e. Eyne xeberî bî. Bes sê sal e el me hotî. Xwedê Rabbî ez ê emeliyat ke. Xwedê ext ke weje. Pêwece ji lê Xwedê ez ê emeliyat ke. Min got ma eger vî derdê xilozê hemû bila min şerjî bike. Xwedê Rabbî ez emeliyat ke got bijî vêra kansera mê. Got kansera mê mû dikare elacê jî bike lê ya nêr ne. Demo ya nêr çêbe hêdî kes çare meferê jî nake. Tu hingî dergê xirokî deyo diyê çêbî. Tu hingî dergê çêkî deyo. Lê kansera me boş e. Xwedê Rabbî emeliyat ke heq û gûşt Huseynê min gujî deyanî. Kir şûşê de do me got here bide rêke Enqe. Ku çi bîje? Rabbî ew gûşt rêke Enqe. Eyn tuxtor çi gotî Enqe ji welî cerarê kir. Got weye got kansera me ya pêşî hatiye girtipî gûşt ew xûn bûye gûşt ketiye damarê serê wê de. Xwedê gece emeliyat ke serê me emeliyat ke heta hatiye hema serê de kuşte me. Xwedê welî çêkir çêkir hê kule. Hemdê Xwedê şikrê Xwedê destê min qaliq e lingê min qaliq e. Me rotkin hecî gobo min ertişê gobo tobîj e. Elhamdülillah şikrê Xwedê şikrê Xwedê. Hingî ille lingê min dirêjkirî bî û dara min hobîyo. Elê min baş elhamdülillah. Îca got hûn ê welî xweyî kî way beko. Hûn ê be çend sal ev qedem çûyî hatiye girtin lî destê wê hêdî bîn û bibin bîn û bibin heta qedemê vebî. Xwedê hûn welî nekî Xwedê zehmetê min ji ço bo rûdayê ez ji ço bo rûdayê. Ey Xwedê toxtê welê gundê Huseyîn. Elhamdülillah şükür Xwedê. Ve çend sal e hûn Şirnex de ne? Li bê. Ve ji kengî ve hûn Şirnex in? Şirnex. Xwedê besê pênc şeş sal bî em Cizîrê bî. Em Cizîrê bî em ho vê bihoy em hotî. Sê heyve. Sê heyve em hotî Şirnex. Nexwe heta em Cizîrê bî. Cizîrê. Belê. Halîmo jî çû Stenbolê zorogê xwe jî nerê de ye. Zorogê Seydo. Zorogê Seydo pênc keçik in, sê kurik in. Eh. Eh. Lê êkê li vê dê ketî nifûs bi hemû wê de. Êkê li Bilîsê li Bilîsê çû dê tuxtû ye. Yê dî kesko kiçik û kurgê kiçîmonê rex cî xwesta bû. Şi kişxwe re her kervîna xonî çi kişxwe. Halê we baş e înşallah. E baş elhemdê Xwedê şikrê Xwedê. Dewlet seyê rehma Xwedê te çû bi vî walî re. Ji xwe jina wî maşallah ji Xwedê re. Xwedê Teala bonî rehm da dinyê da wî jî. Weqo Xwedê camê re hurmetê, weqo hêjayê gê, weqo boş e. Eh. Xwe Cizîrê illeh feqê hebî, cemaetê hebî leh wê dê dikeve lê wele şûnde çû Stenbolê de yanî camê. İnşallah wê dê jî heye niha. Wê dê jî heye inşallah. Mala Şêx Husên e kur. Keça keça Şêx Abdullah e. Şêx Abdullah kurê Şêx Mehmet Emîn e. Şêx Mehmet Emîn kurê Şêx Husên e. Şêx Celadîn kurê Şêx Husên bî. Şêx Ehmed kurê Şêx Husên bî. Şêx Salih kurê Şêx Husên bî. Lê hingo sala welî qalib xeniqandîn û kuştîn. Robî Tedî hikmetê welwotê ew robî guemê çî xonî îvoyî totin dora xoniyê Mehmet Şêx Mehmet Emîn girtin hingê Şêx Abdullah bo bê Helîmoyê tu çi bî welî pêşkênî dibî guh îvoyê her digo xênî bigir û dem û bî bestê sipê hemyo qir bike donimê. Robî hatin robî Şêx Mehmet Emîn rê ke baran anî ji were şer jî kir. Kir qelî ji we re oxî şû bi xwe tê xwe min vaznê şûn mol ve rozan bekçiya me ber dêrî welî ew kir. Got her her nimêj kir her tehecud kir her dua ji Xwedê xwest got qeribî derket. Hûn qirkirine hûn şûne. Got Rebbil Alemîn welî emrê Xwedê pê hat. Dirincê li hew kes ebî fekî sêl me got jî li rûtî be tişta xêrî. Got Rebî pî de çûn xwe û zorigê koyî kir ber sibê xwe ve bêne. Bên û çûn got sipî çû ber ava Cizîrê. Hingê berf hebî ne germî jî bî. Eh ser çû. Ser çû jinî yo wî zorûk yo wî ovê de çû heta rasta endî werê vê dê girtin. Ew hingê derbot bî çû. Çûyê hîç çûn hêdî noy. Qet Şêx Heqî bî. Şêx Heqî jî kurê Şêx Husên bî. Ê şeş kur bî. Eh, û zorûcê xwe ku yekê xwe bir. Tu sipî derket fekî wî demê nimêjê got kora tu molve nîne. Gotin bekço robî bekço ku xwedî me tu nedît. Xwedî me dîtiye mo kebûkî serê vî firinc. Me tu tu jî nedîtiye. Me dîtiye ev kebûkî fir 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 ser vî mihrabî çûn firiyo. Me ku kebûkî xwe kî baş. Me tu tu jî nedît. Hingê xwe xilas kir. Bo be herîmoy bo pîrê û ew lê hebû hingê çû. Ev co hingê tedî fermana we anî. Ew hingê radiçûn Qamişlo. Yê hîn wê dê û hîn wê dê û hîn wê dê. Niha jî wê dê hene. Ez cana zorgê we tê sewa merdû cana zorgê we tên mal mama xwe mal xalê xwe û çin. Ev çin wê dê me çin wê dê. Ne keço min jî pêkû got Helîmoyê bî. Me dobî Şêx Bahodîn me Helîmo anî Şêx Mehmed Zekî re. Me xwe wê anî Şêx Bahî birayê tê min û Sêrtê. Me anî ji wê re. Ew jî xwe Helîmoyê bî. Ji malê Şêx Husên bî ez bû. Seyîd Resûl û Seyîdê Esselûn ez bû. Ev Umerî ne, ev îmamê Umer in. Mahocê bûye pêxembera selatê we selam, lal bû ocaxa mahocê ya. Eh. Deh gundê we hene yên wilo şêx bikotin hola serhala qesilgê deh neh deh gundê we hene. Lê me hûbîn e nebî bûne şêx ji emrê Xwedê kir Şêx Abdullah bavê Helîmo ew jî wefat kir. Tu fetkê cana ez e sor reşadê hezo zalam sofî pîr ketin. Eh. Ew ji emrê Xwedê kir. Extiyar bî wefat kir bî. Berde sê sala. Sufîtî, xwedî kek û sufîtî el bijî hingî qelbê me poqijtir bî. Tu zanî çi bî? Me zodê milkê xwe dixwe, me kêkê dehlê xwe dixwe, me panîr û şîr û spiyê pazê xwe dixwe. Ti tişt nê de muxalefet yanî ev tune bî. Heramî tev nabî. Heramî tune bî. Lê xwedê em hatî ketî şehro de dihê de wo do. Xwedê we kolê min û te be. Ha mîşkên henî ne ev ê pilîçin. Xwedê te dî me hengî mîşkê xwe şerî kir, me esponê we dertê xist ve pixtigî tîre kir. Me got degûz got bê yo ne şifa wî ma aw bir. Niho cayê min ser televizyonê dît. Min dî hûlê bere kir tovê kinê heva ovê kir. Şengê û hetin Xwedê we kola ho be kurê min li vê dilê min qelqil û min bibe heta cayê piçe hestiyê we lê piçkê jî vekirê Xwedê ew dîtî bû min dilê min jî nişibe. Vêca me tiştî dê dê xwe. Îmamê gund hebî, îmamê gund hebî min xwest xwe ne îmam bû xwe her cê me bî. Em dijînê Şêx Obed gund dikir zarokê xwe êdî neçin molo me dikir xwe miaş sistinin nexwin qero me miaş neçin hîç firo bo ji me. Molo me dikir xwe men ekin ki neçûn hîç. Bi rojî giyo wî êlekî çêkir were girt gotin ra nazifê êlekî were girt ya wey şipetî zalimane. Ku kêrê tu gublo bêx bisawtî wernekî. Welî tişt tuni heram dikirin. Xwedê min vêce kurê wan emniyetê de û yêlo nê polîso de nê fede vêce nema ne helo nema. Em wî tişt tev me tevilhev kirin. Helo û heram tevilhev bî me tiştê sûkê xwe me tiştê heramî ra xwe ne helo bî ne der bî. Qalbê me jî Hişk bû. Eh, Xwedê gel li sûkî tu berê çêkir. Gelê gel. Eh. Wila nû ji hemdê Xwedê boş. Wila nû jê newbiyan ha şûbî dihê hela Edem. Xwedê di min wê dê bî ha şêvo înê ha şêvo duşemê zikir kirin. Xwedê ve kolê nû te be. Dîsa nû boş. Kî dibû pîrekê vê dê ji yê newbiyan taxowa tecî xonî gê dibû zikir dikin. Duşemê roja înê. Dîsa zê boş in. Misilmanî dîsa boş e elhamdulillah şükür. Vene serê 80 sale mesela te çi ji dinyayê fêhm kir? Xwedê çawa me ji dinyayê fêhm kir ke ku Xwedê we kolê min ji te ba roja heta roja me fêhm kir heta niha. Me tiştî fêhm nekir. Me got de ewî sibe ewî sibe ewî sibe. Wey Algêşê got Hebîbê xwe tu got Algêşê te çi ji vê dinyayê fêhm kir? Got Xwedê vî de yara û tu vî here welî fêhm kir. Ca Algêşê welî em ê çi fêhm kirî? Birayê min Xwedê me tişt am Algêş wî ji bo sal bû wela elhamdulillah me misilmanî xwe dikir û me Quranê xwe dixwend elhamdulillah zarokê me hemî Quran xwînin keçikê min Quran xwînin elhamdulillah. Şekir ji Xwedayê Seyda hemî Quran xwîne. Eve, eve te jê fêhm kiriye? Lebê. Min got eve te fêhm kiriye, fêhmkirin ew e. Fêhmkirin ew e. Belê. Elhamdulillah şekir ji Xwedê re. Wala hemî zarok me Quran xwîne, şêx û xwe bî. Me hemî Qurana xwe dixwende elhamdulillah. Keşkê min ji Quranê dixwînin elhamdulillah şekir ji Xwedê re. Elê vê hî welî jî ev jî noviyê qalibê me xwe qişteyê bî. Eh. Bel. Seyda nav millet de çawa bî? Millet çawa li Seyda dinêriya? Xwedê heço berê we misilmaniye biyo heço cilo xweş biyo. Xwedê got ez xulomê we bim. Got tu şêxê boz be ne ew be ez xulomê binê lingê we me. Eh Xwedê yê zalim jî biyo. Xwedê dikewî û gîv pîyo berdo û bişawit. Lê Xwedê yê mumin biyo yê Xwedayê xwe nas bike û hebîbê xwe nas bike. Xwedê li gava xulomê binê lingê we me. Eh welî got. Ber. Ya Seyda gelê nemo. Gelê nemo welî cihê de hemo feqirtî hotî. Mala xwe borkî çû bêşîke. Ji xwe re vê dê mizgeftê çêkirin. Neqil ke vê dê çû hecê êkê Cizîrê çû hecê. Cayê bo bi xwe ber cayê wekî yadê guyadê gunhê diya şê bo wo mastera. Bû Xwedê û tu piz jinê tî de hebiyo nê tu herbû bibe. Lê Xwedê hemî mêr ez ê vê cayê bo bi xwe ber û li cayê di xwe de hez bikim. Ber. Wela elhamdulillah mêk vê vê zivistanê ber xwe varê kir. A ji alim teng bî. Ji Hecî Şefî Sêrtî. Wî ba xwe barê kir. Kone koya biçe. Xwedê qebûl ke înşallah. Dostar Xwedê te hafız ke elhamdülillah şükür ji Xwedê re hemdê Xwedê. Bê nexweşî de be ew ê de elhamdülillah şükür ji Xwedê re hemdê Xwedê. Xwedê welî çêke çawa min bi Xwedê înşallah Xwedê wayî min çêke. Nezera xelkê de Seyda çawa bî? Ha. Nezera xelkê de Seyda çawa bî? Xwedê û pêxember birayê min hesab bide wey gotî hebî. Hûn ebe mastey. Axî 5-6 salî bî. Got yadê min got dayê got yadê heco behsa kesê neke. Ew ew yek neqlê got şewat e. Behsa ti kesê neke. Naza ji jin û kurgê fêm bî û jin û ecnebî mol de ştexilîn ew yek neqlê heram e. Xwedî gel guhê jî jî kiro gel jî cihê jî nakiro. Yê gundiyê me xwe gel got ji hejî kiro xwedî gel got ji Welî ne gel hejî kiro. Lê ji derve Mûsila ji xwedê re dest mala nû ket. Eh derve gel hejî kiro gel siyonetî ye. Ji xwe Cizîrê acî qedê wî girtin. Ev gundî bêşîk ji heta nû hûj derdê wî dikujin. Heta niha jî jê re dibêje. Qey zara wî giha bî kesî? Zara wî ne ku bî ti kesî bi. Xwedê we kolê min û te be. Misilmana re misilman bî, sûfî re sûfî bî, şêxo re şêx bî. Lê wela zalimo re Xwedê û pêxember ne ne li got ez ji wan tirsîm, ne li got min ji wan fihêl te ne got çi. Çaw bo te be de yarî got. Çi dema ku girdî wê tin mor de gotin herin. Ew roja heva keç tev bir ku rok bin tehto ve wê rojê Müslümanı sere de xilûs biye. Hiç hûne Müslüman. Wê de keyf kanun çi bike. Xwedê gitti tu zalim hoş ber arê no ki genco bu Xuda norê ki. Xwedê ne iş ava nîne. Ne heva hoş ne he hemiş. Belo xweş. Xwedê wer jî belo xweş jî benekî benekî. Benekî rok jî hilonî. Benekî. Eh. Xwedê heqê misilman bûye, Xwedê alim bûye, Xwedê şêx bûye, gaz xulomê binê lingê wan. Lê welayê zalim ev pê li serê wir dike, esmanê wir dike bi lingê xwe. Lê kiçkihî tin kesê neyogî. Weqo bêhna wî teng bî, weqo ew bî kî ji hemû ne xwe bo xwe bide, yê gotin gom û nêgoy we bide. Min welî 6-7 salî bû. Lê wela dem û fêm ke Xwedê rojge negot min yadê kurt û gora min oşî. Rojge negot yadê kurt û kura hula dê. Xwedê ji xwe bedxof te min got tu nekî. Kurba xwe. Eh. Goya dê min goya dê. Got ez heqê Xwedê cih tînim. Ev ez bêje te şohlan te no dikirin. Ez heqê Xwedê cih tînim. Eh. Wat min welî jî fêm nekir. Ha min nizanî welî ku çi dibêje. Ver. Libê. Te xew de tu ca diye? Min gelin dît lê ben disa se min nedîtî. Li hingar emeliyat kirî xwe gom bike ji xwe gom lê dibî Edenê. Gom fekî ez ê dergeh emeliyatê de zor zoyî. Gom werî dît. Gom fekî destê cilê kes kil be gil bin serê te ve textî sekin. Û li min da xwe robî min gazê robe got min feke hişo êdî min nedî. Got ne min xwe nedîtin. Eh wala da du sal se ez hinde bî. Eh cegê dî salê lo şino şo ez ew bî gav tu noy tu hêdî min bî ke ne ew tu kî verçî. Eh hêdî dilê min jî nemûte vena. Dî xew veçû. Min dî tiq tiq bin serê min hot kele hot. Polîsê di xwe vekir ser bo di feke fetkeyê bi serê dikeve. Min jî li do xwe re bû min dî hişo. Eh, le dil sis de sê salî min nedît. Lê elleh bo salên hemû min dît. La min dît. Eh. Min dê çe Iraqê, min dê çe Çavçestanê bûya dê Mesemanê wê dê gelek tim ketî tangî di du hobo sê hobolî wî bî alî texsiyo wo wî de bend dihêbî wî dem û texsiş erdê bilindî bî dê way merê ve bişo çi goyo dem lezî nemê çi em ê çi Çavçestanê gelê tangî de cayê welê jî dît heyno bêca hî Xwedê nedawî. Min car gedîn min dê heyî bol erdê. Heyî bol erdê hulî min hiltonî dotonî serê xwe dotonî serê serê xwe min dê pî boxit bî. Min got ez be heyî bi erdê ez tonî ser serê xwe. Walî boxîtî ji min re çêbî pî. Min fekî walî heta ew belavbolê ber destê wî xwendî. Cayê hot bolo me em sal qazî bî. Min got birayê min wala min xewnê dîtiye ko tê çi dibêjî? Min got çawa xwe min got la hal hewalê min heyî bê ev e bavê kîş min re çêbî û da ber salawota min da ber salawota hefta çû guhê xwînî ez çûm wê. Welî bavê kîş min re pê çêbî min got xwe got wala maşala xewna te gelê taze ye. Min got çawa keko got Xwedê weledê bide te hem vê dinyayê hem wê dinyayê menfaeta te jî hebe. Xwe hingê ev pirtûka xewnan bida. Ez ê çû ber destê wî xwend. Bî Mela Abdulayê. Nece dinya dinya ne milkê kesê ye. Kesê re ne milkê. Em çi bikin? Çi yo Xudayê xwe bigirin û yo Xudayê xwe bigirin û xwendina xwe bikin, zikrê xwe bikin, ew qum şad. Ti tişt şad. Wala me xweşot. Wala heta ek bîjî ber me de salawatê bide heq û ser me ve zîde. Ev jî elhemdulillah şikrê Xwedê. Em Xwedayê xwe nas bikin jî pêxberê xwe. Eh elhemdulillah şikrê Xwedê.